Fîlên êk ji parkên nîştîmaniyên bajarê Kendî ye li welatê Srî Lanka û berev cihê şuştinê diçin. Hemî rojan du demjimêra li cihê şuştina wan bi dehan geştyar li benda dîtina wan in. Li wî demê fîl dihêne şuştin, delîveyeke bo geştyaran ku hin bîrhatinan digel xwe helgirin. Dîtina fîlan êk ji hûkaran e ku bi sedan geştyarên welatên cuda cudayên cîhanê bo welatê Srî Lanka geştê bikin. Ez ji welatê Çînê hatime Srî Lanka. Ev welatekî gelek ciwan e. Li vir mirov dikarê gelek tişta bibînê, weke fîl, meymûn û gelek tiştên din. Vir welatê girnijînê ye wekû navê min. As my English name also Smile. Li hin parkên diyên nîştîmanî, fîl bo siyarbûnê têne bikarînan û hind kes bi hezaran kîlometra dibirin heta ku xewna xwe cêbecê dikin, ew jî siyarbûna fîla ye. Siwarbûna fîla li welatê Srî Lanka êk ji cûrên dî ye yanî geştyar sûdê lê werdigirin. Helbete yanî nûke li sinûrê yanî Srî Lanka nêzîkî 6000 fîl hene. Çendîn National Park yan jî bijîn parkên nîştîmanî hene bi vî rengî. Ev êk ji wan parkaya ku li devera Kendî ye, êk ji wan bajarên geştyarî. Rojane yanî tenê nava vêrê de li gorey zanyariyê me 5 800 xelkê biyanî ku tikêta wan a nêzîkî bijîn 25 dolar e. Her dîsan jî xelkê ji bilî local ku bijîn xelkê vêrê bi xwe jî rojane di navbera 1500 bo 2000 kesa bi vî rengî tikêtê dibirin heta ku yanî siyara fîla dibin. Rêveberê êk ji wan parkên nîştîmaniyên welatê Srî Lanka ku fîl tê de têne xudankirin dibêjît, Li sala 1971 ji pênc fîlan wan dest pê kiriye û nûke jimara wan a bûyne 87 fîl. Sri Lanka has Asian elephants. Li Srî Lanka fîlên Asyayî hene. Cuda ne ji fîlên Efrîqyayê. Xelk dişên wê cudahiyê bibînin, saloxetên wan bibînin. Ji bilî geştyariyê sûdeke kultûrî jî heye. Dihêne bikaranîn weke nîşana perestgeha. Her pênc salan êk car fîl zêde dibin û li welatê Srî Lanka 24 parkên nîştîmaniyên xudankirina giyanewera hene. Nasir Elî Rûdaw, Kendî, Srî Lanka.